Dembaş temaşevan hêja û birêz em ê nûça ji we re pêşkêş bikin, destpêkê de ser nûça. Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd li Sûriyê, rêvebiriya demkî gaveke berovajî ya. Yekîtiya Demokratên Sûriyê daxwaz ji PYD'ê dike ku dev ji projeya rêvebiriya demkî berda. Şer û pevçûn li gundên rojavayê bajarê Hesitça çêbûn. Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ya bi ser PYD'ê ve ji biryara xwe vegeriya û careke din dersa perwerdeya netewî ya rejîmê vegerand dibistanên Efrînê. Netewên Yekgirtî demê lidarxistina Kongreya Cinêfa di Duwan diyar kir. Dubare silav. Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd li Sûriyê êrîşên vê dawiyê yên ku li çend navçeyên Rojavayê Kurdistanê çêbûyî şermezar kir. Helwesta Hevpeymana Opozisyona Niştîmanî ya Sûriyê derbarê rêvebiriya demkî ya ku PYD ragihandî rexne kir. Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd di daxuyaniyekê de helwesta xwe derbarê ragihandina rêvebiriya demkî li Rojavayê Kurdistanê eşkere kir û got, Ew rêvebirî gaveka berovajiya û PYD bi tena xwe ew gav avêtiya. Her wiha encûmenên kurdî li ser reşnivîsa projeya rêvebiriya demkî li hev kiribûn lê rêxistina lê rêxistina TEV-DEM'ê ya bi ser partiya PYD'ê ve bi tena xwe ev proje ragihand. Her wiha Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de helwesta Hevpeymana Opozisyona Sûrî derbarê rêvebiriya demkî de rexne kir û got, Ew daxuyanî bi lez hatiye derxistin û li dijî hebûna gelê Kurd û rastiya helwesta wê ji şoreşa Sûriyê. Her wiha teqîn û êrîşên terorîstî li navçeyên Kurdan şermezar kir û got armanca wan têkdana rewşa aram ya navçeyên Kurdan e. Yekîtiya Demokratên Sûriyê rexne kir li ragihandina PYD'ê û ji rêvebiriya demkî ya ku li Rojavayê Kurdistanê ragihandî kir û daxwaz ji PYD'ê kir ku dev ji wê projeyê berdê. Yekîtiya Demokratên Sûriyê ya ku beriya demekê li Stenbolê hatî avakirin, di daxuyaniyekê de ragihand ku partiya PYD'ê bi tena xwe rêvebiriya demkî ji bo Rojavayê Kurdistanê ragihandiye. Eşkere kir ku Saleh Muslim hevserokê wê partiyê gelek caran gotibû ku wî ew rêvebirî bê ragihandin. Lê gelek berpirsên din gotibûn ku ew tenê nerîna Muslim a ya kesayetî û bi partiya wan ve nayê girêdan û ne nerînên wê partiyê ne. Her wiha daxuyaniya Yekîtiya Demokratên Sûriyê gelek tîbînên li ser birêvebiriya demkî anîn. Û got, Partiya PYD bi aliyekî netewî yek alî ve girtiya û bi gelê Sûriyê re beşdar nabe di şerê wê yê li dijî rejîma Esed. Û got, PYD bi lez ew rêvebirî ragihand û wê gelek probleman ji bo çareserkirina doza Kurd li Sûriyê wê çêbikê û wê gelek alî bêjin şoreşa Sûrî ji bo dabeşkirina welat hatiya ne ji bo çareserkirina probleman. û bihêzkirina dewlet û civakê hatiye. Di dawiya daxuyaniyê de Yekîtiya Demokratên Sûriyê daxwaz ji PYD'ê kir ku dev ji wê biryarê berdin û birêvebiriya navçeyê ava bikin wekû hemû rêvebiriyên navçeyên cuda cuda li Sûriyê. Belê temaşevan hêja niha jî li ser beyannama Yekîtiya Siyasî Doktor Mihemed Seîd Alûcî ji Elmanya bi me re ser hêla telîfonê dema te baş be doktor. Dem baş e çawa? Doktor te nebira vê beyannamê te çawa xwend? Berî her tiştî ez spasiya we dikim ku we min tev li vê programa xwe kiriye û silavê min ji we re hene û ji temaşevanê we re hene. Bi rastî yanî çiqasî me re li li rêveberiya ku di hundirê welayet herêma me re derbas dibe dimeşe me re. Yanî ecêbmayî dimîne. Gelekî ne xweşik dimeşe û mecbûrî tevgera me helwestin wilo bide xuyanîkirin, ne bes bide xuyanîkirin, bi warkî emelî jî xwe bide xuyanîkirin di nav miletê xwe de. Me ji alî ji alî tiştê xalên ku tê de hatine bi rastî xalên di cihê xwe de hene. Ji ber ku no ragihandina PYD'ê gelkî nexweşik dimeşit vê wextê de hicûmata berra ser Herêma Kurdistana me yê azad dide, berra ser Serok Mesûd dide, çûna wî, çûna Serok Mesûd bi xwe ew ji bo Ji bo tiştên aşitî bûn di navbêna Kurdê me yê Bakur de û di navbêna hikûmeta Tirkî de cihê Serok Mesûd ne cihekî gelkî taybet ba neçandin dû ku tişt bê wî bimeşiyana cardî neçandin dû Serok Mesûd ti carî kesik nikare bêje ino ne ji mesleha Kurdê me de her çar perçeyê Kurdistanê Dimeşê gava radide. Ji ber vî hawî ez dibînim tiştê xalê ku tê dihatine xalin baş in bes hinek mulahezatê min jî li ser hene. Wek çi doktor? Xwe bi kurtiya wê tê şêrovekirin mere kare hebkî zêde li ser wan xala hêdî hêdî biştexile. Doktor te çi nû di vê beyannameyê de dît? Tiştê ku nuh min dît bi rastî yanî dayî xuyanîkirin nerazîbûna xwe ji vê ragihandina ku hicûmê berra ser Herêma Kurdistanê dide, berra ser Serok Mesûd dide, bera berra ser Lihevhatinê dide yanî lihevhatinê jî dûr dixîne lê tiştê ku min baş dît no dixwazin ku no dawê li PYD'ê dikin ku no ji van tiştê xwe vegere û bi hev re cardî bikin yanî cardî em ê hevdû ne em giş kurdê hevdû ne ji me tê xwestin ku em destê xwe bidin hevdû û herema xwe ava bikin herema me bi rastî di Wextek gelekî nazik re derbas dibe wek ku çilo Sûrî jî di wê wexta nazik re derbas dibe û dijminê me bi xwe pir in. Yanî berê li me û bi mehnan e ku no me şan bidin wek însan in ku no em dixwazin cudayetiyê ji Sûrî bikin wek dixwazin ku no em me bi dijmin bi xuyanîkirin bidin di nabêna me û Hemû beşê ê Sûrî çi Ereb çi ji alî dîn di çi ji alî qewmiyeta di. Îcar ji ber vî hawî gelekî ji me tê xwestin ku no em destê xwe bidin hevdu, ev destdan jî Belê doktor. rastî tiştên jêr divên. Belê, alîk mezin ji vê beyanê hatibû ku ev yekîtî dixwaze yekîtiya xwe li dora rêbaza Berzanî çêkin. Baş e lê heta niha vê yekîtiyê heta karê xwe yî tenzîmî ne bi kongirê xwe yî ê ku yekbûnê bixê nav wa de hîn pê re nerabûna nerîna te li ser vê yekê çi ye? Berê evaya di cihê xwe de yê xwişka Delal. Bi rastî gelek ji wan tê xwestin Gulo zû kongira xwe bînin û tiştê xwe yanî daxinin tiştê kongirê îtîfaqê li ser bikin û ji bo dakevin karkê emelî di herema Kurdistana me de Kurdistana me ana bê sermiyan mayî di fikra min de qiyadê me giştik li derve ne û tenzîma tenzîmatê me Endamê partiyê me giştik li bendî tişkîne ku no karibin ewamirna ku karibin tevgerrikê ji xwe re bikin, çi ji miletê xwe re, çi xweşan bidin bi bi piştgiriya şoreşa Sûrî, bi nerazîbûna xwe ji aliyê hikûmeta Sûrî de, bi tiştê ku Ana em tê kişandin balî hikûmeta Sûrî di zêdetirî ku no em bi balî taybetmendiyê xwe di bên kişandin û piştgiriya şoreşa Sûrî. Ji ber vî hawî û em dûrî car jî dûrî di nerîna xwe de dûrî mukewinatê Sûrî çûne wek Ereba, wek Aşûriya, wek êdi giştik yanî. Belê Diktor Mihemed Seîd Alû jî ez gelek spasiya beşdariya te dikim. Belê em ê herin aliyê mehvanê xwe li stodyo Hoşeng Osê ew jî rojnamevan. Belê mamoste tu gelkî bi xêr bî. Spas. Em ê herin li ser eynî vê babetê lê berî ez pirsê xwe yê siyasî em bikevine nav de dixwazim tenê pirsekê ji te bikim. Ez bi guman im ku tu ji Belcîka hatiye vê derê ji bo tu festîvala Gelawêj te amade bibê. Çawa bi rê ve çû ev festîval? Bi rastî festîval serkeftî bû. Ez wilo wek gotî şewq bûm ku ji aliyê rêkûpêk, ji aliyê tenzîma Festîvalê ji aliyê mêvana, ji aliyê babetên û mijarên ku tê dihatin nirxandin, asta festîvalê me re dikare bêje mezintirîn û çalaktirîn festîval ser asta Kurdistanê heta ser asta Iraqê û Rojhilata Navîn jî yanî hevdemîn festîval bû ev di sala xwe ya hevdemîn de bû û mijarên tê dihatibûn Nirxandin mijarên bijare bûn, mêvanên ku hazir bûn mêvanên bijare bûn. Yanî reng. Kî tê de amade bûbû? Frensî hatibûn hazir bûbûn. Yanî rojekî hatibû texsîskirin, terxankirin ji bo çand û fikr û ramanê civaka frensî, felsefa frensî. Faris, rojek ji bo farisa hatibû terxankirin, rojek ji bo lîkolînên kurda hatibûn û ê rojek ji bo ereba. Helbet ev festîval wekî. Diyarî ji bo giyanê helbestvanê nemir Şêrgo Bêkes bû. Lê dîsa digel vê bi rastî ez bi hêvî me ku yanî asta wê çerçeveya navneteweyî heta wextê kesê ku biyanî ji dervayê herêma Rojhilata Navîn tevliyê bin demekî ev festîval ber bi navneteweyî diçe. Lê ez bi hêvî me ku hikûmeta herêmê hîna bêtir lê miqate be, yê hîna bêtir piştgiriya wê bike, hîna bêtir zengîn bibe ji bo ku karibe bibe nasnameya vê herêma hanê, nasnameya Kurda bi giştî yanî. Belê mamoste, em ê herin ser babeta xwe yê sereke ew ji Yekîtiya Siyasiyet wek çavdêrek siyasî û rojnamevan te çawa li dirustkirina vê yekîtiyê te temaşe kir? Yekîtiya siyasî ê ku di navbera partiyên Kurda de. Belê, belê. Tiştekî baş e yanî yekîtiya ku di navbera Kurda de destpêka wê jî di wilo me terhîb pê kir yanî pê xweşbînî me re nêzîkî wî bû. Kesekî ji yekîtiya Kurda neacis e lê ez çi bikim ji wê yekîtiya hanê ku ne aktîf bi li meydanê. Piraniya serkirdayên vê yekîtiya hanê li derva ne yanî li vê derê ne ji bo çi li vê derê ne. Ev yekîtiya hanê çawa wê bi rêk û pêk bibe? Ev yekîtiya hanê wê çawa di warê pratîkê de di nava civakê de cihê xwe bigire eger serkirdayetiya wê piranî li derva bin yanî ev ji aliyekî yanî him ji aliyê xweşbînî me re nêzîkî bibe ji him gelek rexneyên hene jî ku ger û ger tê kirin. Gelek ev yekîtiya hanê nekeve xendeq û çeperên şerên ku bi aliyên din ê siyasî dûrî van mesela bi çi xweysa aliyên din bixwazin vê yekîtiya hanê bikişînin vî şerê hanê gerek ew neyê van neyê van van lîstikê han bihaneya çê neke ji terefê din yanî şerê îlamî û şerê siyasî xizmeta kesî nake xizmeta doza kurd nake. Belê mamoste te ev daxuyanî te çawa şîrove kir? Daxuyaniya derbarê îlankirina PYD'ê wekî gotî Rêveberiya Herêmî a Demkurd di ew ê de di qenaetê min de yanî çê bûyê yanî em bixwazin nexwazin niha bi şiklekî ji şikla ev rêvebirî çê bûyê mere nikare yanî wekî gotî saetê vegerîne paş de mere bixwaze çawa navberekî bibîne ku em van kêmanî û şaştiyê hanê islah bikin yanî tu deh salê din jî ji PYD'ê re bêje ku Gav li paş dibavêj gav li paş navê nayê avêtin. Dibê mere bifikire em çawa karibin yanî ev yekîtiya siyasî piranî ya kurd, opozisyona ereb jî di nav de yanî li hinek sîxa, li hinek rê, li hinek muadela bigerin ku çawa karibin bigihêjin tefahumekî bi PYD'ê re. Yanî şer û rexneyên tund û tûj filan mesele kûrtir dike, dijayetî kûrtir dike. Yanî ne dihêle ev rêvebiriya hanê jî here serî û ne alternatîfê wê jî were were rûnişkandin. Em pêwîstiya me bi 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 rewşekî wilo heye ku em çawa karibin yanî hevbeşî, şirîkatiyekî heqîqî me re bi rexna dext û PYD'ê bike. Bes ew li gor gotina we eno ji yek alî ve hatiye ragihandin. Helbet ji yek. Yanî hebûna Partiya Çep û Partiya Kurdî Sûrî mere nikare bêje wilo xwedî bandor e. Ez rêzgirtin ji wan digirim yanî. Ez wek kes Birêz Cemalê Mela Mehmûd nas î berî siyasetmedarekî kurd, rewşenbîrekî kurd e. Ez pir jê hez dikim. Birêz Mihemedê yanî Mihemed Mûsa, mamoste Mihemed Mûsa jî ez wî nas dikim. Kesayetiyên siyasetmedar in, rewşenbîr in. Yanî ew jî dikarin di nava vê têkiliya xwe ya bi PYD'ê re dixt piçekî li PYD'ê bikin. Heta bibin wesît, heta ku karibin meselen ev nakokî û ev şer û pevçûnê di nava kolana kurd a siyasî a kurdê Sûrî rakin. Yanî hewl bidin ku bihêle van birînê ku di nava civaka kurd de vedibin yan hin gur dikin, ev birîn wilo zû bi zû bi ser hevdû dibên. Kurd hewcedariya wan bi yekitiyê heye, yanî dijminatî me nagihîne ti encamê helbet. Belê mamoste Huşeng, em ê dîsa vegerin aliyê te lê em nûçeyê xwe berdewam bikin. Li gor agahiyên hatine bidestxistin ku şer û pevçûn di navbera hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve û çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ de li gundên Tuwêna û Xirbit Şêr û Elwana yên li nêzîkî Derbenda Xabûr li rojavayê bajarê Hesiça çêbûn. Heta niha hejmara kuştî û birîndarên her du aliyan nehatiye zanîn. Ji derekî nêzîkî hêzên YPG eşkere kir ku hêzên wan gundên Xirbit Şêr û Elwana yên li rojavayê bajarê Hesiça kontrol kirina û gelek çekdarên DAIŞ kuştina. Li gor agahiyên hatine bidestxistin ku çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ, Îlyas Diyarbekrelî nûnerê Dêra Kildanî di Encûmena Demkî ya Aştiya Gelêrî ya bajarê Hesiça de li gel her du welatiyên bi navê Ebduletîf Hisên û Silêman Bekir girtine. Agahiyan eşkere kirin ku di dema ku duh ew her sê ji bajarê Hesiça diçûn bajarê Şedadê, grûpeke çekdarên DAIŞ ew girtibûn û heta niha tu agahî li ser wan nehatine zanîn. Çekdarên DAIŞ û Cebhet Nesra bajarokê Şedadê ji meha Gulana sala par ve ji rejîma Esed standibûn. Li bajarê Dêrikê Yekîtiya Jinên Kurd di Roja Cîhanê ya Nehiştina Tund û Tîjiyê li dijî jinê simînarek li dar xistin. Kam bi hev re vê raportê temaşe kin. Roja Cîhanê ya di bin dirûşma Na ji tundûtûjiya li dijî jinê re li Dêrikê hat bibîr anîn. Yekîtiya Jinên Kurd li Dêrikê bi vê helkeftê simînarek li dar xist. û hat pêşkeşkirin ji aliyê parêzer Necah Hovik ve û mamosta Heyfa Çaçan û tê de li ser sitemkariya li dijî jinê tê bikaranîn axivî û yasayê dibin asteng di derbarê azadiya jinê re da xuyakirin çawa jin dive berevaniyê di ber mafê xwe de bike û bikaribe xwe biparêze ji tundûtûjiyê. Mebesta min ji vê semînarê ku ez bidim xuyanîkirin ku tundûjî dijî jinê cîhanê tevayî heye. Tundûjî dijî miletê Kurd heye, dijî jina Kurd heye. Û em dixwazin wextê ku em dibakin bi wekhevî di navbera jin û mêr de ev vê tundûjiyê rakin. Ji ber malbata Kurdî aştî tê de nebe aştî civaka Kurdî de nîne. Rewşa jina Kurd bi çi rengî bi rê de diçe di Rojavayê Kurdistan de û ta çi radê tundûtûjî li dijî wê tê bikaranîn? Jina Kurd gelek êş û azarê wê hene. Ez bi hêvî me ji malbata, ji civakê, ji rêxistina, ji ewa heme arîkariya me bikin û vî karî û em karibin jina Kurd yanî heqê wê, mafê wê bidin. Di nêv miletê dor me de, di nêv ereba de, firsa de, tirka de jina Kurd wê bêtir hurriyeta xwe biriye. Zilam li pişta wê ye. Fêm kir yanî pîreka kurd gelek mafê dixwaze û xwastiye mafê xwe gelek biriye e û di nav irqê arî de tiştek tenê heye ino di alemê de nîne jin bi jiyan ve girêdayî ye. Ji alîkî dî ve Tevgera Ciwanên Kurd xwepêşandanek bêdeng li Dêrikê li dar xistin. Çalakvana slogan û dirûşmên xwe bilind kirin di bin navê, Bibûre ez benî, azadiya min ji azadiya te ye. Tu çiqasî sitemkar bî, em ê pabend bin di berevaniya mafê xwe de. Bikaranîna te ji sitemkariyê re nimûneya aloziya te ye. Û gelek dirûşmên dî jî hatin bilindkirin. Îro wek Tevgera Ciwanên Kurd ke em jin Tevgera Ciwanên Kurd e em rabîn di vê vê îhtîca. îhtiyacê ji ber ku jina Kurd jina Kurd hê mafê xwe hemî nestandiye em hêvîdar in ku jina Kurd û ne jina Ereb û Siryan û her tim mafê xwe hemiya bistî. Li gorî lîsteyên navdewletî, dewletên Rojhilata Navîn dikevin di rêzên nimiz de yên mafên jinê. Di van salên borî de gelek guhertin dikevin di evan dewleta de. Gelo di Rojavayê Kurdistan de tundûtîjiya li dijî jinê ta çi radê heye? Çalakiyên bi vî rengî wê karibin guhertinê bixin di rewşa jinê de di demê bê de? Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV. Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ya bi ser PYD'ê ve ji biryara xwe vegeriya û careke din dersa perwerdeya netewî vegerandin Efrînê. Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ya bi ser Partiya PYD'ê ve ji ber gefa Parêzgarê Helebê biryar da ku dersa perwerdeya netewî an ku Terbiyel Qewmiye ya Partiya Be'es careke din di dibistanên devera Efrînê de bê xwendin. Li gorî nûçeyeka Tora Rûdawê ya ku parêzgarê Helebê rakirina dersa perwerdeya netewî li dibistanên Efrînê û xwendina dersa zimanê kurdî li şûna wê red kiribû û gef li mamosta û fermanberên perwerdê li Efrînê xwaribû ku eger dersa perwerdeya netewî neyê xwendin ew ê ser kar bêna dûrxistin. Li hember vê yekê Yekîtiya Mamosteyan li Efrînê biryar da ku dersa perwerdeya netewî her hefteyê carekê di dibistanan de bê xwendin. Berî niha wê yekîtiyê biryar dabû dersa perwerdeya netewî ya ku behsa dîroka Partiya Be'es li Sûriyê dike di dibistanên Efrînê de neyê xwendin û li şûna wê dersa zimanê kurdî bê xwendin. Hêjayê gotinê ye ku devera Efrînê ev e zêdetir ji salekê ye di bin kontrola partiya PYD'ê de ye. Belê temeşevan hêja niha jî li ser vê nûçeyê Bavê Salah bi me re ya ji Efrînê ser hêla telîfonê. Dem baş bê kekê Bavê Salah. Dem baş dem baş belê. Te ev nûçe te çawa şîrove kir Bavê Salah? Belê ez ê şolova bikim rewşa Rojava û xasatan herêma Efrînê. Belê. Em berê em 50 sal wek dibê esîrê rejîma Be'es bûn û ev jî ev sê sal in jî çi di şoreşa Sûriyê de jî em îro esîrê partiya PYD ne heqîqeten yanî ev heqîqeten li ser li miletê Rojava ev PYD heymene kirî li ser Rojava îro ew jî Bi teserûfê xwe, bi karê xwe tiştên ne baş di Rojava de çê dike yanî. Belê bavê sa belê. Belê ez bêm ser pirsa te ez cewab bidim ji te re. Ev jî girêdayî bûye ve yanî. Îro heqîqeten Rojava heya a niha bin destê nîzama Sûrî de, nîzama Be'es de yanî. Hîn ew silta Be'es piştî xwe dimeşîne li Rojava yanî. Yanî hîn tehrîr nebîye ji bin destê nîzama Sûrî. Belê Bavê Selah, berî demekê beyanek ji aliyê Saziya Zimanê Kurdî ya bi ser PYD'ê ve hat derxistin ku ew heger mamosta zimanê Kurdî xwe fêrî nekin bi şêweyekî baş wê ji karê xwe bên dûrxistin. Heger ev yek rast hatibe gotin tiştekî baş e lê lê heger bi bihane û mebestên siyasî bin Ev kesana ji karê xwe werine dûrkirin, tu çawa li vê yekê dinerî? Belê, ev şixul kar tê kirin di hemî warî de, siwa hetanî li ser mamosteyên dibistana ev salê çûyîn 2012 hemû mamosteyên mentiqê herêmê Efrîn peyede kom kirin wek dibe xwestin wek dibe nexşikekî niqabata çêbikin ji mamosta re. Wê zimanê kurdî xwende bidin li Rojava di medresa de zanê. Îcar îro tûn mumarese wek tê kirin li herîmê edî hemî kesên miseqef çi ji muhamiya be çi ji tuxtera be hemî wek dibê pirdinê welat bîne derketine ji were ji bin heymena te'dên PYD li herîmê tê kirin yanî. Hetanî kesên mayîn hîro di mentiqeya de mane, mamoste mane, ev hîn girêdayê nîzamê ne, ev xwedan meaş in, heta niha meaşê xwe distînin ji dewletê yanî îro wek dibê hev jî şekil bi şeklê te'dayê du li Tevî wa kes wa wa mamosteyê ku zimanê kurdî didin bavê Selah. Erê. Diho eşeyê wek dibe karê du eşeyê pê rabî çû dest dîna ser tewcîh ser be wî ê meelmîna ê staza ji we re. Destê xwe dîne ser girt yanî ji ber îro ev mamoste bi wacibê xwe bi karê xwe ranebin di dibistana dibistan tetîl bibin ji ber meaşê ser xwe didin ser wan îro ew jî wextê dibê bişeridin derkevin ji herîmê ev muxetet medrûs e ji aliyê nîzamê de yanî tewcîhatê nîzamê tê xwe ev nîzam dixweze vê kara çiyê bidin dir Rojava de yanî ev jî PYD di wê xizmetî de xwe dibîne yanî ev jî gelek zû zehmet îro te'de çêdibin. Ji alê PYD ve li ser miletê Rojava gelek gazincî û dikişînin ji bin. Belê, bi şêweyekî tevahî çi amadebûn ji pêşwaziya sala nuh ya xwendinê hat kirin? Belê, ez carek din tekrar bikim. Çi amadebûna we hebûn ji ji bo ji bo sala nuh ya xwendinê? We çi kar jê re kiribû? Xwedê salan e ev sal divê destpêkirin ji ewilî medrese vebin. Bi rengekî xaşik xwestin dibistan li gunda li gundên Efrînê û heta li Efrînê jî wan mamoste bi wacibê xwe rabin bi wacibê xwe û însan divê zarokên Rojava xwende bidin çi di warê zimanê kurdî de bê û çi di warê zimanê erebî de bê jî. Ev bi şekî rastî xwest hinek xizmet were qedbandin, îro ew xizmeta jî ne li salihê rejîma Be'sê yanî ev jî îro te'de di wê tarî tê din dinyayê. Belê Bavê Selah, ji Efrînê gelek spas ji bo beşdarbûna te di nav nûçeya de. Belê em dîsa divegerin aliyê te mamosta Hoşeng li ser eynî babetê. Niha li li Efrînê wek niha me dît jî ku dîsa PYD li gor dibêje ku Efrîn ev heye salek di bin destê wê de ye. Lê niha dîsa sîstema netewî wek me digot terbiyel qewmiyê dîsa vegeraye ku di medarisa de û dibistana de bê xwendin. Di vê yekê divegerênê çi? Yanî ev îdî meselê têkilî û tensîqa di navbera PYD û rejîma Beşar Esed îdî yanî mere nema nema hatî Bi çi bihaneyê bi nema îdî tê veşartin. Yanî mesele wilo îdî beloqî bîye. Ev jî aliyekî tiştekî ne baş e. Yanî eger me got me mesele eger biraderên di Partiya Yekîtiya Demokratîk dibêjin ino me mesele rizgar kiriye û me herêm rizgar kiriye û bihane ji ji hin hêzên ewlekariyê di hundirê di hundirê Qamişlo de yan jî di artêşa Sûrî de di derdora Qamişlo de bihane dibînin ji bo ku em nikarin li hemberî wan rabin. Ew ê şer çêbibe, pevçûn çêbibe lê bi kêmanî dikarin ev ev mijara hanê wekî sembolîk jî ye. Mesela perwerdeya zarokan yan jî perwerdeya şagirtan ev vê vê babeta hanê a netewa ereb raştana xwestka li ser wê israr bikirana yanî gav paş navêtana ev tiştekî yanî cihê mixabiniyê û cihê rexneyê ye lê digel vê jî Yanî ev kesên ku meselen em bibêjin yekîtiya siyasî yan partiyê din, eger ew sulta bana di hundirê Helebê de gelek karîbûn li hemberî muhafiz bêjin na em israr bikin. Yanî eger mere cih biguhere. Yanî qediye ne ev e ino mesela şer û pevçûna îlamî ku mere ew bike. Eger ana yekîtiya siyasî ya encumana niştimaniya kurd sulta bana di hundirê Efrînê de û karîbûn li hemberî qerara muhafiz bisekin yana ê parizgerê Efrîn. Ev yek a di dwa eger PYD qebûl kir vê mijarê bere Zarokên endam û kadrên Yekîtiya Siyasî û partiyên Kurdî ê li wê derê neçin medresa. Bêjin ev ê ev ê hisa hanê, ev ê ewa hanê em em naçinî. Yanî mesele ne tenê yanî alternatîfekî pratîk me re pêşkêş bike. Wextê me re rexne li PYD'ê bike di vê mijara hanê de dibê alternatîfê me dibe. Ewa gotibûn ino ji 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 dêlî ino vê maddeyê ev qewmiyel erebî ya ji bilî wê ber zimanê kurdî bê xwendin. Di dibistana de. Ew wilo bû berê. Erê baş yanî bere bere wilo berdewam bikirana. Qesda min ji meseleyê in wextê mere rexna li tiştekî dike mere alternatîfê wê datîne, mere bedîl datîne, mere çareserî datîne. Û elle rexne dibîne dibe yanî dikeve çerçeveya wek gotî mumaheke û sîraê ku wilo ti encam jê dernayê. Yanî rast e ev wezîfa ragihandinê dî şaştî Û kêmalî li kî derê hebe mere ronahî bavê li serê û mere dextê bike. Ev karê çapemenî û ragihandinê yî. Lê di gel wê jî yanî çareserî mere hinek bedail, mere alternatîfa bide yanî. Wek çi? Tu çi Yani niha wek wê bînî ne ku meselen niha kesên ku naxwaze eger zarok meselen niha helbet yanî cemawer û kadr û rêveberiyan partiyên kurd ên wekî din ê ku rexneyê li PYD'ê dikin li Helebê hene. Bere ji zarokê xwe re bêjin xew em naçin vê em naçin em boykot dikin em naçin vê hesahanê wekî şermezarkirin wekî îhtîcac ji vê meselehanê yanî. Helwestekî bi vî rengî, helwestekî sivîlane, helwestekî demokratîk, hadarî li hemberî biryara PYD'ê û li hemberî biryara muhafiz bi yanî bi bi di qonaxa yekem de, PYD'ê di qonaxa duwem de ji ber ku PYD'ê di vê warêhanê de adatek tenfîzî yanî muhafiz emir dide û ew ew pêk anîne. Di vê çarçevê de ez bawer im yanî şeklek ji şeklê çareseriyê yan jî helwestdayîna civakê derbarê vê şaştiya hanê yanî belkî belkî rêyekî ji çareseriyê ji vê mesela hanê re vebe. Belê spas ji bo şîrova te ji vê nûçeyê re lê zê carek din bim aliyê te. Li bajarê Amûdê û li dûrî siyasetê xort û keçên bajêr komîtek bi navê Ronak ji bo karên civakî û rewşenbîrî ava kirin. Ji bo pêşketina keç û xortê Amûdê di pêşerojê de û heta ku rolek xurt di civaka kurdî de bilîzin, grûpek ji keç û xortên bajar Komîta Ronak ava kirin. Ev komît bi karên civakî û rewşenbîrî û wîneyî radibin dûrî karên siyasî. Ez endamek ji endamê Komîta Ronak im. Û îro em hatine ji bo roja damezrandina komîta me. Komîta me kar dike di warê civakî de, rewşenbîrî, wêneyî. Û em dibînin ku gelek mirov hene dixwazin tiştê hundirê xwe derxin lê nikarin û em bi hêvî ne ku bên cem komîta me ji ber ku wê ew karibin nedewatê xwe nîşarî ê umsiyê xwe nîxînayî. Li hola seyran ya şahiyê Vê komîtê gelek helbest û dîlanên folklorî û bi cilên kurdî pêşkêşî xelk û kesên hazir bûn di roja damezrandina komîtê de. Îro em li vê dekê hazir in ji bo roja damezrandina komîta me. Em xwest em vê komîtê ava bikin ji ber gelek xortê me piştî şoreşa Sûrî ku dest pê kir dixwestin kar û xebatê bikin lê em karin di riya vê komîtê re em karê xwe bikin. Ronak projeyeke ciwanî ye ji bo pêkanîna hêviyên xorta di pêşketinê û serkeftinê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê komîtek bi serokatiya Wezîrê Navxweyî yê Herêmê ji bo şopandina sedemên çûna ciwanên Herêma Kurdistanê ji bo Sûriyê û tevlîbûna wan ji bo grûpên tundrew ava kir. Li gor daxuyaniyekê ku piştî civîna Encûmena Wezîrên Herêma Kurdistanê hatiye belavkirin ku encûmenê danûstandin li ser çûna ciwanên herêmê ji bo Sûriyê û şerê wan li gel çekdarên îslamî kirina. Ji aliyekî din ve Berdevkê Wezareta Ewqaf yê Herêma Kurdistanê Mirêwan Nexşebendî ji rojnameya El Heyat re eşkere kir ku karê wê komîtê komkirina zanyariyan li ser wan ciwanan û şêweya vegerandina wan di nav civakê de. Her wiha Nexşebendî diyar kir ku ji 100 heta 150 ciwanên herêmê çûne Sûriyê û heta niha neh ji wan hatine kuştin. Belê temeşevan hêja li ser vê nûçeyê jî Mamosta Qadir Hesen endamê Perlemanê Xola Siyem ji Hewlêrê bi me re ser telîfonê. Dema te baş be mamosta. Dema we jî baş, gelek spas. Belê berî demekê me dîsa tu kirî mêvanê xwe li ser eynî vê pirsgirêkê û çûna ciwanan ji Rojavayê Kurdistanê re li gel grûpên çekdar. Belê lê niha di vê demê de Herêma Kurdistanê gaveke baş kiriye û ofîsek durist kiriye ji bo çareserkirina vê problemê. Baş e tu duristkirina vê ofîsê tu çawa dibînî? Ez pêngavekî baş dibînim. Ev nîşana ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelekî bi şêweyekî giring berê xwe dikete ew ê Ramana çêbûyê ev haletê çêbû ku xurtê bêre hendek pitir ji Silêmaniyê diçin berev Rojavayê Kurdistanê û digel grûpêt tundroyêt îslamî pişikdariyê dikin û me'el esef hendeka ji wan giyanê xwe li dest da. Ev e bi nîsbet Herêma Kurdistanê yanî pirsek giring e ji ber wê êkê ji kombîna Encûmenê Wezîran, Ya exîrî ew biryar da ku hem mamostayên olî. Di gotarên xwe eynî de behsê vê pirsê bikin û witarên wan witarên mu'tedir bin û nesîhet û amojgariya xelkî bikin ku çî tişta nekin careke dîke ev new'a tişt ne rûy nede careke dî û herwisa lêjneyek pêk aniye bo dîvatûnê yanî ser bi babetî bo hendê bizan ka bandorê divê ka tesîratê divê çi ne ji ku derê çêdibin bo çêdibin bo ev gence têne xapandin çi ne wêrê sebeb çi ye. Û hendê rêkê lê bigirin ku careke dî ev halete rû neden. Çunkî welatê me welatekî pêşkeftî ye, Herêma Kurdistanê roj bo rojê bere pêş î, roj bo rojê pêngavên baş diavê ji aliyê aborî, ji aliyê siyasî, ji aliyê dîplomasî û ji aliyê avedankirina Kurdistanê. Ca ji vê yekê gerek gencêt me, xortêt me, lawêt me welatê xwe avedan bikin, harîkar bin bo berevpêşbirdina Prosa siyasî ya demokrasî li Herêma Kurdistanê ne ku pavêne nav hendek muadelatê dî ku çi şêweyekî xizmeta doza Kurda nake. Belê mamoste tu dibînê bes e ku niha mamosteyê olî piştgiriya hikûmetê kiriye ku ew ê bi ji aliyê xwe ve wê vî karî çareser bike. Tu dibê tenê bes e ku yek vê pirsgirêkêk ji holê ra jê da. Ew bi xwe pêngavek baş e. Ew nesîhet û amojgarî û şîretêt wan mamostayêt olî di gotarêt êniyê de û di munasebatêt dîtirêt ku têne pêş, ew pêngavek baş e. Lêbelê hikûmeta herêmê bi tenê ser wê nesekiniye, belkî pêngavê tir jî li ber dest hene, programê din jî hene ji aliyê Wezareta Perwerdê, ji aliyê munezematêt mujtema'a medenî, ji aliyê. Qutabiyan, lawan, xortêtme hemî bi hev re yanî hereketek çêbibît bo hendê ku bandoreke pitir, tesîreke pitir ser razvekirin û têgihandina xortêt me çêbikin yanî hebît li Kurdistanê ku ev haletê êdî rûy nedet yanî şîna hendê ew bên mala xwe pitir avedan kin ew bi xwe harîkar û pişikdar bin ji berevpêşbirdina mala Kurd hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ku xweşbextane roj bo rojê ya li berevpêşçûn de. Belê, niha ev ofîs hatiye dirustkirin bi serokatiya wezîrê navxwe. Belê, bi nerîna te ev partiyên Kurdistanî ê din bi tevahî wê wê alîkariyê bi hevdû re bikin ji bo vê problemê re jênê de yekcar? Ez bawer im piraniya wan alîkariyê bikin ji ber ku niha Herêma Kurdistanê serûbendê çêkirina hikûmeteka nû de ye, kabîna heştem ya hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê Kekî Nêçîrvan Barzanî ku kandîdê serokayetiya kabîna heştiya hikûmeta Kurdistanê ye û gel hemî aliyê siyasî li Kurdistanê Hevcivîn pêk aniye û mewqifê hemiya jî mewqifek erênî bûye, baş bûye bo pişikdarîkirinê ji hikûmeteke bingehfireh ku piraniya aliyan tê de pişikdarî bikin. Ez bawer im ku ev ofîse jî bi serokayetiya cenabê Wezîrê Navxwe yanî pitir pê biwestî serkeftinê bi dest ve bînît û aliyê din jî harîkar bin. A witara siyasiya Kurd tewecuha hemî aliyê Kurdistanê nê nêzîkî hev e ji bûna avakirina hikûmeteke aktîf bo Herêma Kurdistanê ewa dibêne kabîna heşt ewa hêj çênebû. Belê gelek spas Mamosta Qadir Hesen endamê Perlemanê Xolê Siyem spas ji bo beşdarbûna te. Belê Mamosta Hoşeng em dîsa li ser eynî vê babetê em têne aliyê te. Nerîna te çi ye li ser va ciwanên ku niha diçin piştgiriyê dikin ji va kesayetê tundrew li Rojavayê Kurdistanê? Yanî ji bo çareserkirina vê mesela hanê bi rastî proje lazim e. Ne tenê me re rexne bike. Yanî cihê rexneyê helbet yanî Kurd were li hemberî birayê xwe yê Kurd di bin çi armancî dibe ev tiştekî wilo nayê qebûlkirin, merfûd e û cihê şermezarkirinê. Lê proje ji bo çareseriyê yanî hikûmeta herêmê ev gerek lêvegerekî rexneyî bi rastî li xwe bike ji ber ku çima ne tenê xwe ciwanên Kurd ê Herêma Kurdistanê ê ku diçin Ewropa ê ku yanî tevlî ku rewşa Kurdistanê rewşekî aram e ji warê ekonomî kar heye diçin Ewropa jî ez bi xwe yanî ez vê mijarê min rexne jî kiriye û dişopînim ev ji aliyekî mijara ciwana bi giştî yanî û ev kesên tevlî yanî rêxistinên radîkal ê ê ê terorîst ê ê tundrew li hemberî Kurdan vana sibe li niha li başûrê Rojavane sibe wê werin li li Herêma Kurdistanê jî wê tişt terorî bikin û kirin jî yanî berê jî kirin û wê dîsa jî bikin. Projeyekî giştî bi rêk û pêk yanî bingehîn aliyê wê yî civakî, sedemên wê yî civakî çi yê, sedemên wê yî psîkolojî çi yê, sedemên wê yî perwerdeyî çi yê, yanî çavkaniyên vê problema hanê were zihakirin, were bidawîkirin. Helbet gelek mijar hene yanî di nava vê mesela hanê de xizanî, Nizanim projeyên tenmiye, îadet tehîl wek erebî tê gotin, yanî têkoşîna li hemberî gendelî, ev yanî mesela gendelî jî mijarekî pir muhim e bi rastî wilo tesîrekî li cem ciwana çêdik wekî redfi'lekî çêdik li cem ciwana ku partiyên kurd, partiyên siyasî li vê derê Çiqayse xwedî projeyên zengîn bin ji bo hembêzkirina civakê û nifşê ciwanan rê li ber vê mesela hanê dikarin bi xurtî bibirin yanî û û ev dikare bibe nimûne ne tenê ji bo Kurdistana Başûr dikare bibe nimûne ji bo me jî xelkê Rojava, xelkê Bakur ku ka çawa mere karibe rê li pêşiya bîrê tundrew yan jî bîrê ê îslamî ê radîkal di nava civaka kurd de vê problema hanê çareser bike û dermanekî jê re bibîne. Belê, niha wek va kesayeta tundrew in ew bêhtir diçin mizgefta û beşdarî amade dibin di gotara de. Baş e tu dibê heta çêkê çi radeyê wê bandora vê vî tiştî wê li ser wa bikê. Ji ber wek niha mamosta Qadir Hesen got ku wê mamostê olî wê ewê jî piştgiriya vê yekê bike bi riya xwe wek niha da xuya kirin. Wê bandora wê xurt bê. Di qenaetê min de yanî çareseriyên wilo mekanîk ji vê meseleyê re nabe. Yanî tu nikare here tu çi qeyse çewsandin tu nêzîk bibe dîsa wê cî hebin ya wê di quncika de bigihêjin hev du. Tu mizgeftekî bigire, tu îmamê mizgeftekî bigire, tu deh mizgefta, deh îmama bigire. Ev ne çareserî ji vê mesela anê. Helbet dibê şopandinekî wilo hebe. Kesên ku van mesela teşwîq dikin, kesên ku xorta tehrîk dikin ku ku biçin tevlî van rêxistinê han bibe, dibê çareserîkî ewlekarî emnî hebe. Lê ji çareseriya ev ne pirsgirêkekî ewlekarî ye, ev pirsgirêkekî civakî ye. Ev pirsgirêkekî psîkolojîkî, civakî, siyasî ye. Projeyên psîkolojîk û civakî jê re lazim e, ne proje tenê mere kari bibe aliyê ewlekarî. Ez di qenaetê min de eger mere bi çavekî tenê aliyê ewlekarî li meseleyê dinere mere kûr dike. Yanî tu çiqas zext li van aliyên van kesên han vê hadîna hanê vê himbêza ku van vê problema hanê çê dike û xurt dike û û piştgiriyê dide yê çiqas çewsandin bi ser wê hebe wê her tim vana Alternatîf li cem wan hebin ku li deverekî din, li alîkî din tu nikare li her malekî polîsekî deyne, tu nikare li ber her mizgeftekî û tu nikare mizgefta te jî bike û tu nikare têke vê qonaxa hanê ku tu şerê ol û û olperestiyê tu bike. Na, tu şerê kesên radîkal ku piştgiriya terorê dikin Derbarê çareserkirina meseleyan. Belê, wek vê diyardeyê adeten ti metirsî jê nebû li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi tevahî. Başa metirsî niha heye ku carekê wek va diyardeyê ev teyaratê îslamî li Sûriyê jî derkevin. Binê xisûsiya Kurdê Sûriyê cidayî ji Kurdê Başûrê Kurdistanê, ji Kurdê Îranê, min mijarekî di vî derbarî de min nivîsandiye di çapemeniya Ereb de. Ji sala 57 de herekat siyasî di Kurdê Sûrî çi carî ti carî rêxistinekî siyasî Kurdê Sûrî xwedî bîr û boçûnên îslamî çênebûye û heta niha jî çênebûye û berê jî çênebûye. Lê tevlî wilo mesela di nava Kurdê Tirkiye de piştgiriya mesela partiya AKP dikin, piştgiriya heta Hizbullah dikin yanî di nava di nava ev Daiş û Nesra di Kurdê Tirkî jî hene. Eger Daiş û Nesra di Îranê de hebana dibe ku Kurdê Îranê jî hebin. Yanî xisûsiyetekî me yê Kurdê Sûrî ku em wek civakekî liberal, ilmanî yanî erê rast e eşîretî jî di nav me de heye lê ne bi wê asteya hanê yan jî îslama li cem me bi rastî îslamekî wilo mu'tedil e. Ca min jî li mêj dike, ca te jî li mêj dike û û gelek kesên ku diçin mizgefta jî hene lê ti carî em nebûne wilo bîak yan jîngehekî mêdar bîak xesib Ji bo bîr û boçûnên tundrew û ji bo îslama siyasî. Heta niha îslama siyasî di nav me de cih negirtiye. Lê metirsî ew e ku ev problem di nava Başûrê Kurdistanê. Berdewam bike îşe. Bigihîş me jî, yanî eger ew li ser xwe netirsin, bere piçekî li ser me bitirsin. Ev problema hanê problemekî cidî ye, xeteriya wê, metirsiyê wê ser civaka Kurdistanê bi giştî heye û çareserî ne çareseriyekî ewlekariyê qet'en, çareseriyekî civakî, okonomî, di warê ragihandinê, di warê tehîlê de, di wa yanî çareserî û projeyên zanistî ji vê mesela hanê re lazim in. Ne meselên mîkanîk û wilo hişk yanî tu tu tundrewî Nermayî jê re divê. Nermayî jê lazim tu bi tundî nêzîkî wê bivê mesele bêtir tefa Dibe problem bêhtir. Belê gelek spas carê di ji bo şîrova te lê ez carek din bêm aliyê te. Ji bo çareserkirina problema nebûna Pirtûkên sîstemê xwendina Sûriyê. Îro karwanê yekemîn ya pirtûkê xwendina Sûrî ya ku bi zimanê Erebî tê xwendin gihişt enbarên navendên pirtûkan yê bazirganên Hewlêrê yê parêzgehên Hewlêrê bibihûrin Hewlêr û Duhok û Silêmanî ku ji 145242 pirtûk pêk hatibû ji bo her sê qonaxên seretayî û navendî û xwendina bi lez bû. Ku ji aliyê Komîteka Perwerdeya Taybet ya Hevpeymana Niştîmaniya Sûriyê ve hatibû pişkinînkirin û li Tirkiyê hatibûn çapkirin. Hêjayê gotinê ye ku nêzîkî 21892 xwendevanên Kurdên Rojava li heşt dibistanên taybet ji bo Kurdên Rojava li nava kampên penaberan hatina vekirin. Dixwînin û li 79 dibistanên din yên bajarên Herêma Kurdistanê de dixwînin. Hat zanîn ku ew pirtûk wê di van demên nêzîk de li ser xwendevanên Kurdên Rojava de bên belavkirin û wê hemû pêdiviyên xwendinê ji aliyê Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê û Rêxistina UNICEF ve bên dabînkirin. Li bajarê Stenbolê çalakvanên Sûriyê gelek çalakî li ser şoreşa Sûriyê li dar xistin. Çalakvanên Sûrî li kolanê Stenbolê çalakiyek li dar xistin. Rawestinek bêdengî, ew berdewamiya çalakiya dîroka hêviyê ya ku rewşa darê ya hemû bajarên dorpêçkirî dide xuyanîkirin. Di vê çalakiyê de çalakvan ji hemû beşên Sûriyê tê de kar dikin bi Kurd û Erebê xwe. Ji ber ku êşê miletê Sûrî bûye sedema yekîtiya çalakvana di vê kolanê de. Miletê dare ê em bûyê dora salekê tiştek derbasî nebûyî ne şîr û ne xwarin. Em dixwazin em elamê ê ji derve bê lê binerin derbasî karin tişkî derbasî dareya bin. Li gorî çalakvana tana xuyanîkirin, sedema vê çalakiyê û armanca wê ew e ku dengê xwe bigihînin cîhanê tevayî. Xortên ji Rojavayê Kurdistanê şaneweke pêşkêş kirin, di wê şanewê de dane xuyanîkirin ew zehmetiyê ku milet dibîne ta ku perçak nan werdigrîne di destê xwe de. Em grûpê gav ne ji Rojavayê Kurdistan. Me îro me tevî ewî bû konferansê bû ji bo em birçîbûnê xelkê çi da êşê xelkê çi kesî donê di kuşînê çê dibe Sûriyê de em nîşanê xelkê bikin ji bo dengê me bigihîşê her kesî. Lê tenê hêviya van çalakvana dimîne ku nerînên xelkê bê ser êşê miletê Sûrî û miqatebûnekê li wan bikin. Ji bo bernama Ark, Rabîn Şerîf, Stenbol. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon duh ragihand ku nûnerên hikûmet û opozisyona Sûrî cara yekê wê di 22 ê Kanûna Duwan de li Cinêfê bicivin û dema ku ev dem ji kongreyê re ragihand sekreter Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî got, Ev proseyeka aştiya tîne holê. Her wiha Ban Ki-moon destnîşan nekir ku wê kî di vê kongrî de beşdar bibe yan na. Û diyar kir ku heta niha vexwendinek fermî ji bo Îranê neçûye û ev jî bûye pirsgirêkek di navbera Rûsya û Amerîka de di dema borî. Ji aliyê xwe ve berdevkê Netewên Yekgirtî Martin Nesirkî got, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî. Li heyva şandeyên li hêviya şandeyên Sûriyê bibûrin bi beşdarbûna kongirekî dike û eşkere kir ku ev plan armanca sereke ya ji bo rawestandina şerê li Sûriyê yê ku ev e nêzîkî 32 heyvan e berdewam e. Di encama wê bêhtir ji 100,000 kes hatine kuştin û 9 milyon penaber bûna û hejmarek mezin ketina zindanan de. Belê mamoste Hoşeng em dîsa divegerin aliyê te li ser babeta Cinêfa Diduwan û destnîşankirina mew'idê wê. Baş e tu vê yekê tu çawa dixwînî? Yanî piştî heqasek gengeşe û nîqaş û guftugoyên dûdirêj û kengî Cinêv û û kî têd beşdar bibe û proje çi be û di navbera opozisyonê û di navbera rejîma Beşar Esed û dewletên herêmî û dewletên navnetewî ya bi rastî wilo qerebalix û gengeşeyekî wilo dûr û dirêj çêbû. Baş e mew'id hat yanî dem hat destnîşankirin. Ev dema yanî ev civîn jî helbet problema Sûrî çareserî çareserîkî siyasî jê re lazim e. Ev nîqaş li ser nabe yanî. Lê çareseriyekî siyasî çawa be digel hebûna rejîmê yan ya bê hebûna rejîmê? Mijar ev e yanî. Lê ez bawer im rêveberiya Amerîka jî êdî gav li paş davêjtî ne ji ber ku ji bo ku Îranê qezenc bike û lihevhatina ku bi Îranê re kiriye êdî divê divê mesela diplomasî de mere dikare bêje rejîma Beşar Esed bi ser ket yanî Rûsya bi ser ket heta niha serketî yanî ji ber ku civaka navnetewayî wilo li rewşa Sûrî temaşe dike û heta şertên rejîma Sûrî di rêya Îranê û di rêya Rûsyayê de hat qebûlkirin yanî di gelek asteya de ger mere vegere berê yanî bikaranîna sîlahên kîmyawî şûnde gav avêtina rejîma rêveberiya Obama li di çarçevê di dîsa jî di destnîşankirina vê civîna hanê tiştekî em mere dikare bêje yanî baş e ke hela ji destnîşankirinê wêdetir wê çi hebe, rewş Baş e ew problem problem hebûn bibihûra ji bo dirustkirin û destnîşankirina vê yekê di Kongreyê Cinêv. Baş e bi nerîna te tu dibê ew pirsgirêk çareser kirine yan ew bi hêviya we mezin e ku bên çareserkirin ji aliyê we kesê beşdar bibin? Wek rejîm yek ji wan. Ez bawer im yanî di nav mesele ne rejîm, mesele Amerîka û Rûsya yanî şeklekî yan şêweyekî ji şêweyên lihevakirinê di navbera wan de çêbî heta qonaxekî. Heta Rûs jî xwestibû ez bawer im bi opozîsyona Sûrî bi îtîlaf bi koalîsyonê re bidû bistîn û ez bawer im belkî hin hevdîtin disî eşkere jî çêbûne di wî warê anê de. Belê. Rejê Rûsya tenê wilo garantî dixwaze ku Têkiliyên têkiliyên Rûsyayê bi Sûrî re rejîma piştî Beşar Esed re xera nebin. Yanî ew baregeha wê ya leşkerî ya li ser behrê li Tartûsê kes nêzîkî wê nebe, sefeqatên sîlah kes nêzîkî wê nêzîkî wê nebe. Esas ne rejîma Sûrî, esas Îran e. Ji ber ku rêjeya yan jî asta danûstendinên ekonomî di navbera Rûsya û Îranê digihîje heya 50 milyar dolarî yanî ji 30 milyar heya 50 milyar dolar ev yanî ekonomiya di navbera her du welatan. Fe Rûsyayê parastina rejîma Beşar Esed dike ji ber ku parastina berjewendiyê xwe li Îranê dike. Yanî di nerîna min de heta niha di aliyê diplomasî jî de rexneyên tund li opozisyona Sûrî jî tê kirin ji ber ku ne aktîf bû ne Ne yek bû çawa ku û ja di ne mesele dîsa ez dibêjim mijar êdî ne ew e ku tu destnîşan bikî civîna Cinêvê. Ka di ndirê vê civîna hanê de opozîsyon wê çawa be, kî wê were, Kurd di nava vê meseleyê de wê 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 bi çi bi çi rengî biçin, wê yek delege, yek şande biçin yan du şande, sê şande biçin. Ev jî mijar e bi rastî. Lê ez bi hêvî me. Yanî ser asta aliyê Kurd yanî ez bi hêvî min Kurd di çawa ku li dervayê Cinêvê pev diçin di hundirê Cinêvê de jî pev neçin. Şermezar nekin yanî hevdû yanî nakokiyên xwe bihêlin li dervayê Cinêvê li vir bihêlin. Eger nikaribin li vir çareser bikin bi xwe re nebin wê derê. Yanî em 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 bes e em di hundir de şermezar bûne em di nav netewî de şermezar nebin bi kêmî bi kêmanî. Belê car dî spas ji bo şîrova te ji herm aliyê nûçeyê xwe. Li gor çalakvanên şoreşa Sûriyê do hêzên opozisyona Sûrî balafirgeha ya rejîmê ji cûra Sîxoyî di demê ku bajarokê Nubuk. Nebek li devera El Qelemûn li derdora Şamê topbaran dikir. Anîn xwarê û di heman demê de li bajarê El Yebrûd hêzên opozisyonê du tankên rejîmê têk dan dema ku dixwestin bikevin bajêr de. Her wiha hêzên opozisyonê tekez kirin ku ew gavên baş li derdora Şamê û bi taybet li devera El Ghûta bi dest xwe ve tînin ji bo rakirina dorpêçkirinê ser wan devera û diyar kirin ku wan riya navdewletî ya di navbera Şamê û Humsê girtina piştî şeş rojan ji şer û pevçûnên dijwar ser bajar û gundewarên El Qelemûn yên li ser vê riyê û li bajarê Helebê Rewangeha Mafê Mirovan eşkere kir ku hîn şer û pevçûn di navbera hêzên rejîmê ji aliyekî ve û çekdarên opozisyonê û ketîbeyên îslamî ji aliyekî din berdewam in û bi taybet ji aliyê rojhilat ve. Wezîrê Derve yê Amerîka diyar kir ku Kongira Cinêfa di duwan baştirîn desthênan e ji bo dirustkirina hikûmetek veguhestinî ji ber ku Sûriyê pêwîst e bi serkirdayîtek nuh û serbar kir ku ev kongira armanca wê rawestandina xwînrijê li Sûriyê her wiha bicihkirina omîdên gelê Sûriyê Kêrî got rasta bandora dewletên derve li ser wan grûpên ku li Sûriyê şer dike heye. Li roleke mezin jî di çareseriyê de di dilîzê û di heman demê de opozisyona Sûrî nerazîbûna xwe li ser daxwaza wan ji bo paşxistina demê kongirê dan xuya kirin. Derbarê hevdîtinên opozisyonê bi her du aliyên Rûsî û Emerîkî re çi girintî derbarê Cinêfa di duwan nestandin. Her wiha Moskow rola opozisyonê di Sûriya pêşerojê de red kir. Ji aliyê xwe ve Axdar El Îbrahîmî daxwaz ji serkirdeyên opozisyonê kir ku navên nûnerên yên ku beşdarî kongirê bibin diyar bikin û li gor hinek jêderên li ser amadekirina kongirê eşkere kirin ku Îran û Siûdiya Erebî wê beşdarî kongirê biba. Tora Mafê Mirovan li Sûriyê eşkere kir ku ji destpêka şoreşa Sûriyê de heta niha nêzîkî 11,000 jin ji aliyê rejîmê li Sûriyê hatine kuştin. Rêxistinê bi helkefta Roja Cîhanê ya Nehiştina Tundiyê Dijî Jinan raportek derbarê rewşa jinan li Sûriyê belav kir. Li gor wê raportê nêzîkî 11,000 jin ji destpêka şoreşê di Adara sala 2011 de hatine kuştin. Her wiha 7500 jin destdirêjî li ser wan hatiye kirin. Di raportê de hatiye diyarkirin ku du milyon û sed jin hundirî Sûriyê de koçber bûne û milyonek û sed jin li derveyî Sûriyê koçber bûne. Û li gor amarên Tora Mafê Mirovan li Sûriyê ji Adara sala 2011 heta niha 10853 jin hatine kuştin. Ji wan 3614 zarok in. Û her wiha 461 jin bi guleyên nîşangeran hatine kuştin. Rêxistinê diyar kir ku ji wan 7500 jinên dijî destdirêjiyê bûne 400 ji wan keçên di bin 18 salî de ne. Rêxistinê da zanîn ku 450 jin di zindanên rejîmê de ne û 29 ji wan di bin eşkencê de jiyana xwe ji dest dane. Li kampa Domîz ajokarên Rojavayê Kurdistanê gelek astangiyan dibînin ku ew nikarin bibin endam di sendîkeya ajokerên herêmê de û gelek astangiyên din jî dikevin pêşiya wan de ke em bi hev re vê raportê temaşe bikin. Ajotina trombêla ew jî wekû karekî rojana yê ku mirov pê dirabê û kel û pelê mala xwe bi wî karî pêk tênê. Lê belê piştî koçbarkirina xelkê Rojavayê Kurdistanê û hatina wa li Başûrê Kurdistanê gelek ji wan perabera karê wan ajotina trombêla bû lê hinek sedem li pêşiya wan disekinin wekû ew ne endam in ji Sendîkeya Şofêrê Başûrê Kurdistanê û têne sekinandin ji aliyên bolîsê hatin û çûnê ve û gelek êş û astenga ji wan re çêdikin. Û li ser vê mijarê îro li Kampa Domîz, şofêrê Rojavayê Kurdistanê trombêlê xwe sekinandin û daxwazî ji Herêma Kurdistanê kirin ku karibin alîkarî bi wan re bikin û wiha ji arkê re axivîn. Xa xelkê Sûrî ne, em saîq in, em ser taksîye şixul dikin. Em hatin, em ji welatê xwe hatin vê derê, me ji ber irhabîya me baz daye. Me got em tirsin Zarokên me mekteban e, medresa ne. Hinek bikevine pêşiya wan bigirin, teleba pere ji me bikin û ji me nayên bidin. Me tirimbêlê xwe li wê de firotin, me hatine vê de ev tirimbêlê kevn in ê wan e, qîma bi qesta kirîne. Û. Û bi kefalet e, kefîlê me hene. Navê me li asayîşê heye. Bi ilmê wa ye em şixul dikin. Ev heşt heyvê me ye. Em çina heta mefreza mirûrê jî me digirin jî dibê hûn Sûrî ne hûn bi xêr hatin. Gelek qedrê me digirin. Camêra ev şixulê deh roje ye. Me dibînin me digirin. Em bê çima bira me me çi kiriye dibê hûn bes xelkê Sûrî ne çi nebin şixul bikin ser teksîya. Ez xelkê Sûrî me. Ez hatime vê derê Kurdistanê. Ez ne sax im. Ez nikom şixul bikim. Û berî vê bi çend rojan jî mirorê ez girtim. Seyara min kirin hicdê. Û ji min re gotin çênabe seyarê bajû li vê derê. Min got çima dibêjin tu Sûrî ye. Tu Sûrî ye çênabe seyara emûmî li vê rê bajû. Ê min got ma kurê min muaq hene, muayîla min heye ez ê çawa bikim? Ji min re gotin va ne şixulê me ye. Va ne mişkila me ye. Mişkila te ye tu çawa dikê bike. Hewlêrê siyare ser navê wan tê ferqandin yanî tê tê milk tê tehwîlkirin ser navê wan bes li vê dê temlîk didine me cem mehkemê. Bes heta nî şixul jî em nikarin bişixulin vê dê. Û ev gelek şifêrê Em wan nabêjin ber siyarê me ser navê me bixine milk. Ne ka te wekalet ji mehkemê bes a. Bi eqda mektebê em pê qane in. Bes bên em ji xwe bişixulin. Daxwaza van kesê ku trombêla tajon in, karibin karê xwe bi serfirazî bikin û alîkarî bi wa re bibe ji aliyên Herêma Kurdistanê ta ku karibin mala xwe û zarokên xwe xwedî bikin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz. Belê temaşevanên hêja nûçeyê me bi dawî hatin dubare ser nûçe. Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd li Sûriyê, rêvebiriya demkî gaveke berovajî ya. Yekîtiya Demokratên Sûriyê daxwaz ji PYD'ê dike ku dev ji projeya rêvebiriya demkî berde. Şer û pevçûn li gundên rojavayê bajarê Hesitça çêbûn. Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ya bi ser PYD'ê ve ji biryara xwe vegeriya û careke din dersa perwerdeya netewî ya rejîmê vegerand dibistanên Efrînê. Netewên Yekgirtî demê li darxistina Kongreya Cinêfa di Duwan diyar kir. Belê temeşevanên hêja gelek spas ji bo mêvanê me yê ku li ser hêla telefonê bi me re beşdar bûn û ez gelek spasiya mamosta Hoşeng Osê dikim jî ku îro bi me re beşdar bû. Tiştek te yê dawî heye tu bêjî? Ez jî spasiya we dikim. Dubare dîsa spasî ji bo Komîta Amadekar a Festîvala Gilawêjê, ji bo Doktor Newzad Eswed, ji bo Kak Samî ez spasiya wan dikim, Kak Samî Dawûd. Bi rastî xelata Ez û lêkolîner û nivîskarê Kurd Brahîm Mehmûd em hatin xelatkirin di vê festîvalê de lê xelata a sereke ku ez dibînim ku beşdarbûna min tenê di vê festîvala Belê xelata we jî li we pîroz bê. Belê temaşevan hêja em îro jî gihan dawiya programê xwe û nûçeyê xwe û şîrova xwe spas ji bo temaşebûna we jî ji me re.